Piştî banga Abdullah Öcalan û biryara agirvesteya PKK çav li gavên nûne. Ji bo berdewamiya pêpajoyê wê gavên çawa werin avêtin. Rêxistinên sivîl li Amedê li ser fikaran ji bo pêşniyar û dexwazan xebatên cuda dikin. Yek ji wan komxebata Dîtamê bû. Navenda lêkolînên siyasî û civakî ya Dîcleyê Dîtam, konferansekî berfireh a bi navê Pirsgirêka Kurd de hevparbûn li darxiste. Parlamenterê Dem Partiyê yê Amedê Cengiz Çandar ku ew jî li ser siyaseta Kurd û hebûna PKK çavderek tecrübeyê daxuya kirin kar û barê siyaseta sivîl ji îroşinde girantir e. Helbet, metna Öcalan nayê wê wateye ku dest ji daxwaza mafên bingehîn ên Kurdan berdidin. Ev çareseriyê mekanîzmayên cuda û kanalên cuda îşaret dike. Mehmet Altan, akademisyen û nivîskar bi bîr xist ku Yekîtiya Ewropa jî li ser rewşa xerab a demokrasiya Tirkiyeyê raporek amade kiriye. Ew dibêje xetera herî mezin a li pêş çareseriyê qelsiya demokrasiyê û rewşa sîstema hukûqê a Tirkiyeyê. Sîstema hukûqê qeyîm nebe tu tiştek çareser nabe. Ger em li ser wê li hev bikin, ev bi serê xwe şoreşek e. Hukûq tunebe feqîrî û zext li ser tekêm nabe ne azadî. Ger hukûq tunebe li ser ne tew, ol û nasnama parçe dibî. İrada civakî ku vê tespîtê bike û ji bo çareseriya wê berxwe bide, ji xwe tu pirsgirêk namîne. Wî daxuya kirin Pirsgirêka Kurd, PKK, Tirkiyeya bêterör hemî encamên nebûna demokrasiyê ne li Tirkiyeyê. Diyar e metna Öcalan bi destûra dewletê ye xuyaye ku dewlet jî qebûl dike ku qenalên demokratîkbûnê xitimîne. Lê gelo çima ew qenal venabin? Dilê wê ye ku vekin. Divê ev tespît baş pêkirin. Welatî divê bigihêje vê tigihiştinê. İrada demokratîka civakî li ciyê rast de qeyîm bike. Parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkulu jî destnîşan kir, ew kêfxweş e ku bi banga Öcalan hatiye destnîşankirin ji bo çareseriya Kurd çek û şîddet êdî weka rêbaz nayê qebûl kirin. Bu tek başına çok değerli ve çok önemli bir şeydir. Ew tespîtek pir baş e û ji ber ku êdî siya çekan li ser siyaseta wê bi dawî bibe. Êdî rewşa çekan wê nebe amûrê hîceta siyaseta desthilat ku wekî zext li ser siyasetê bilind dibû. Ji bo Kurd û Tirkan wê qada siyasetê sivîl berfireh bibe ew bi serê xwe pir bi qîmet e. Vahap Coşkun, hukukzan, balê dide ser şik û guman û fikarên di nava civakê de û dibêje heta her du alî gavên bi bawer navêjin şik û gumanên di serê xelkê de jî normalin. Fikrê mezin çekdayîna PKK'yê alî dinê wexta pirsgirêka Kurd û çareser bikin viya di qada siyasetê de şekil bigire. Yani ji vî saetê şûn de siyaset çok xas têkoşînekî mezin bide, siyaset çok xas mücadelekî balkêş bide, wî şaxê karin daxwazê Kurda bînin cî. Ji bo wî ji vî saetê şûn de gerek mere bala xwe ser siyasetê ser mücadeleya siyasetê bikişîne. Lêkolerê siyasî Mesûd Yên jî destnîşan kir li ser rewşa rojhilata navîn ji bo vê sed salê pêdivî ew e ku Tirkiye bi Kurdan re aşitî bike û daxuya kirin qelsbûna Îranê Tirkiyeyê mecbûr dike ku gavên Erênî bavêje. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.